Polis arkadaşlar yolu açın, trafiğe çıkıyorsunuz. Piştî operasyona Tirkiye ya Rojava, Partiya Demokratik ya gelen HDP xwast li Enqerê mîtînga demokrasiyê durust bike. Walitiya Enqerê destûr neda vê mîtîngê. Hevserokê giştî yê HDP Sezayî Temellî, parlamenterên HDP û layenên HDP ser vê qedexeyê xwastin ku li pêşiya avahiya HDP ya Enqerê daxwîneyekê bidin. Piştî kombûnê dema hevserokê HDP Sezayî Temellî qise dikir, êriş hate kirin û polîsan ser wan da zextek nîşan da. Basın var arada ya. Di ev êrişê de pir kes bi paldana polîsan ketin nav avahiyê. Di nav avahiyê de çalakvanek ji xwe çû. Parlamenterê HDP Gülistan Kılıçkoçyiğit û kesên ku di nav avahiyê de bûn alîkariya bilez kirin û dûra jî bi ambulansê gihîştandin nexweşxanê. Di vê çalakiyê de gelek kes jî birîndar bûn. Piştî êrişan hevserokê HDP Sezayî Temellî di nav avahiya HDP da civîneka çapeminê li darxist. Emniyet müdürleri... Walitiya Enqerê ferman daye müdür û rêveberiyên ewlekariyê û ji wan re ragihandiye ku bila hêç kesek çalakiyê neke. Li ser vê jî her hewildanên me têne astan kirin. Bi van bergiriyan bi her awayî hiqûq têbin pêkirin. Dixwazin bi vê yekê bidin diyarkirin ku dengê me bivirin, lê bila bizanbin ku ew nikarin dengê me xud bikin. Di parlemenê de Partiya Sêyemîn ya mezin HDP'ye. Li beramberî HDP helwesta desthilatiya Tirkiyê zextekî dijwar nîşan dide. Parlamentera HDP Gülistan Kılıçkoçyiğit dema vê yekê di nirxîne wiha dibêje. Savaş ilan ediyor. Desthilatiya Tirkiye şer durust dike. Dema em dibêjin şer ev me tawanbar dikin. A xewelatekî din dagir dikin, gava em dibêjin dagirkerî me tawanbar dikin. Dibêjin agirbest, dema em agirbest dibin me tawanbar dikin. Qayyum davêjin, dema em dibêjin qayyum ne me tawanbar dikin. Rastî li Tirkiye ana faşîzmek heye. Daha da Arda Suriye'de işe Türkiye'de ne? Yani Kurdeveleri doji gotun, İroj dibêjin, em jî îro vî tişta dibêjin. Türkiye lazime gere derhal jûyê erde jûyê axê derkeve. Desthilatiya Tirkiye li her deverên Tirkiye û Herêma Kurdan zextên gelek tundrav bikartîne. Çalakiyên demokratîk bi taybet jî hemû çalakiyên HDP asteng dike. Ev yek jî rewşa Tirkiye û bêdemokrasiya Tirkiye gelek vekirî eşkere dike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.